Piştî destedanîna Tirkiye û komên tundrê ser Efrînê, zirareke mezin gihaşte aboriya herêmê û rewşa şên ya jiyana gel têk çû. Dûr vê yekê lêkolînerê aborî Çeleng Omar agahî bi Dengê Amerîka re parve kirin. Êrîşa artêşa Tirk û komên tundrê yên pê re zirareke mezin gihande aboriya Efrînê, çandinî li Efrînê hate bandorkirin, pîşesazî, bazirganî, binxaneya Efrînê, mal û milkê xelkê hate dizîn. Weke hejmareke giştî ya destpêkê em kanin bêjin 3 milyar dolar zirar gihîştin aboriya Efrînê. Ev yeka artêşa Tirk û komên tundrê yên pê re armancekê kirin. Armanca wan guhertina demografî li Efrînê bû, xelkê Efrînê koçber bikin. Omar diyar kir ku çandinî li Efrînê jêdera sereke ya jiyana gelê herêmê ye ku çandina zeytûnan di asta yekê de tê û da zanîn ku artêşa Tirk û çekdarên tundrê bi qasî 100 milyon dolar mewsima zeytûnan îsal dizîne. Îsal berhema zeyta zeytûnan li Efrînê 50,000 ton bû. 50,000 ton bihaya wê 105 milyon dolar bû. Artêşa Tirk û komên çeteyên pê re 100 milyon dolar rasterast hate dizîn, desteser kirin, rê û rêbazên cuda biriya bacê, biriya sepandina bihayeke erzan, dizîna gelek zeviyên xelkê hatiye koçberkirin. Me didît xelkê hatiye koçberkirin ji Efrînê, ev komên tundrê destê xwe danîn ser zeytûnên wana. Ev zeytûna ku hatiye dizîn, zeyta zeytûna hatiye dizîn derbazî Tirkiye bû, biriya dergeha Hemamê derbazî Tirkiye bû. Her wiha Omar bal kişande ser beşê pêşesazî û kargehên Efrînê ku hejmareke mezin ji wan hatine dizîn û wiha zerarên çêbûye şîrove kirin. Guvaşgehên zeytûna li Efrînê 300 guvaşgeh hebûn. Nêzî 100 guvaşgehî hate dizîn. Fabrîkayên sabûnê û bêrînê 44 fabrîke hebûn, 17 fabrîka bi temamî hate dizîn û vekirin. Li kêleka wan fabrîkayên cilûbergan li Efrînê 1100 fabrîkayên cilûbergan hebûn, 70% ji van fabrîkayan hate dizîn. Bihaya her fabrîkayekê ne kêmtirî 100,000 dolar e. Ev zirara gihîştiye pîşesaziya li Efrînê, zirara gihande her wiha bazirganiye li Efrînê. Loma em dikanin bêjin aboriya Efrînê rastî zirareke bingehîn, zirareke mezin hat. Êdî gelê Efrînê ev aboriya ku hatibû geşkirin çend salên dawî de ji binî ve hate rûxandin. Hêjayî gotinê ye ku di nava çend salên borî de aboriya herêma Efrînê bi awayekî balkêş geş bû. Tê de berhemanîna çandinî û pîşesazî her wiha liv û tevgera bazirganî zêde bû. Lê belê êrîşa artêşa Tirk û çekdarên tundrê dawî li vê yekê anî. Newroz Reşo, Dengê Amerîka.